Em ê li dîrok binerin, rastiya xwe baş bibînin. Em ê li dîrok binerin, rastiya xwe baş bixwînin. Em ê ewrên reş û tarî li ser gelê xwe hilînin. Li mîtolojiya Êzidiya de demê dinya hatiye afirandin, qalibê Adem hatiye dirustkirin, ruh yan giyan nekefte di ber qalibê wî de. Heta ku bilûr di guhê wî de nehatiye jenîn. Lewma Êzidî mozîk wek yek ji jêderên serekiyên afirandina dinyayê dibînin. Dîroka Êzidiya tijî û dewlemend e ji muzîkjen û stranbêj û şairên navdar. Stran û pesteyên filkloriyên Şingalê wek binaxe bo hemû hunerê kurdî têne danan. Lewma jî roj bi roj muzîkjen û şair û stranbêjê baş di nav Êzidiya de ji dayik dibin. Navê min Fehed e, Fehed Herbo, ez ji nahiya Til Ezêr im, qibletî Çiyayê Şingalê. Min berî fermanê yanî cihekî me hebû, min tembûr difirotin wê derê min ji xwe re lîd da, yanî tembûr bi tenê li ba me hebû, yanî kêfa min ji mosîqê hemû re dihat bi şekil am. Bes li nêv me de yanî bes tembûr hebû. Tembûr min lî da hinekî, hîda hîda min dî yanî heke ez elim mê tê, min ji xwe re yanî hingî kêfa min jî re dihat min mihelek danî yanî min difirotin yanî min diviya nêv me de zehf bibin. Yanî kêfa min jî re dihat min ji xwe re yanî zî nêv de bûm. Li ber ez çûme medreseyê jî, medrese jî heta bi sefa şeşê ilmî min xwendî. Li 2014 em li şeşê ilmî bûn. Me di imtihanê taliya salê jî kirin û DAIŞ hat. Meqamlî ve me hişt yanî ji ber em em çûn derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn em çûne Tirbispiyê 4-5 heyva em li wir man. Dûra mal vegeriya ez pî re venegeriya. Çima ji ber min wê derê yanî yanî min dî yanî ge derfet heye mesela ez çim yanî mosîqa xwe bîtir pîş bêxim. Ez çûm yanî akademî hebûn yanî cihê mosîqê û çand û hunerê hebûn. Ez çûm li wê derê yanî mosîqa a wê derê mesela me lî da hîda hîda em pîre pîre yanî em bîtir jîhatî bûn. Piştî piştî dor salekê di dua me li wir xwendî akademiyek vebû. Akademiya akademiya hunerê ser navê Şehîd Yekta bû li bajarê Tirbispiyê. Li bajarokê Tirbispiyê a girêdayî Qamişlo bû. Li wê derê jî me xwendî salekê. Yanî bi şiklekî akademî me xwendî ne ne hema wisa ham. Wê akademiyê yanî gelek fîdel me kir. Mesela hişt yanî yanî mêj de diviya mesela nota û tişta wan zanibim. Yanî eşkal û rumûz û tiştê wan. Piştî yanî ke me xwendî, piştî ke min dîtî yanî min dî divê yanî divê heçî însanê ê ê ke vî karî bike yanî karê mosîqê bike divê ji van tişta fîhm bike, ji akademiya wê fîhm bike. Ji yanî zanista wê fîhm bike. Divê divê çi bike û divê çawa bişixulî û çima vî şixulî dike. Yanî gelekê muhim e çi însan bê çi kar bê. Heke te dest bi karekî kir divê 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 tu zanibî yanî tê çima vî karî kî. Yanî gelo mesela ez ê xwe helme tembûrê bes da ez yanî derdora xwe kêfxweş kim ya divê mesela ez ez vê vê saza ke ez xwe elimînê tê divê ez yanî tiştinî xwe pî yanî nû bikim û yanî bihêlime ji dîrokê re. Yani divê ev tişt yani gelekî muhim e. Hincinek dêrê vetin qesta kenîştê hindikin. Fehed xortekê Êzidî ye, sereray ke derbasî çi zanîngeh û peymangehê hunerî nebûye, lê zêdetir ji deh aletên muzîkê dijenit. Dengekî xweş û hestekê ciwan jî heyne. Heve hemû jî li kesayetiyekê de kom kirîne ke hunermendekê akademî û şêwazekê gelekê modern xwe pêş ê xistiye. Taban ev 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 meqtu'a zin ho lîdim şiklek akademî min girt yanî ev stran min û berê min çîq jî guhdar kiribû strana Feyrûz. Biktib ismek me me heng jî guhdar kiribû yanî kêfa min jî rehat dû re yanî min nota wê xwest taban yanî fîda a akademî yanî xwendina akademî fîde li me kirî ev tişt e mesela straneke heke te eciband yanî tê nota wê yanî tê ji xwe re xwazî ser Google yanî yanî gelek mewaqe'ê wan heyne. Te ji xwe re xwazî yanî wê no te ji te re heke taliya wê pîşayê yanî heke te guhdar nekiribê jî eslen yanî bil esas no te ji te re nivîsiye no te hemû yanî ser sefhekê ji te re nivîsiye heçî no te heke te dî tê wisa mesela heke tembûr bê keman bê bilûr bê ûd bê yanî ka çi tişt bê sol yanî her sol e mî her mî ye fa her fa ye yanî heçî no te ji te re ser sefhê bê tê çê ser alatê lê dî wê be cumleyê lehnî û cumleyê lehnî jî awaz û stran pî çêdibin. Ez ê wê niho şiklê êke min notayê heft kirî min lê dayî ez ê wisa lê dim. Bi şêwazê akadîmî bû nota bi kitibismek ya Hebîbî a Feyrûz bû min nota wê werê girt dûre min avîte ser tembûrê. Teb'an ne tembûr bi tenê ez lî dim yanî ji ber me me ilmî xwendiye ilmiyata musîqê yanî me kêm zîde me hinek jî girtiye yanî heçî mesela heçî nota aka yanî kî bê heçî nota hekedanî ber xwe de yanî bes yanî teb'an dibêje yanî her alatek mesela alat êt êt rîş bijînî alat neqrî ye êt ke êt qen êt ke neqir bin mesela weke yanî weke qanûnê tembûr cumbiş ev tiştê wisa Yanî ew new'ek jî ne. Aletê qews heyne yanî keman weke çêlo, konterbas û vîyola û ev tişt in. Aletê nefxî heyne ê dikete pifkiyê û deng jî derkeve wek bilûr û nay, kewala, zirne yanî belevan û dûdûk ev tişt in. Aletê keyboard heyne weke orgê, piyano, akordeon ev alet in. Yanî heçî heçî alete heke te temrîn ser kirin mesela û yanî destê te ewdî ser heçî notek hate ber te de tê lîdî. Teman ez ez yanî gelek alata lîd dim bes ez ne li hemû adê jî hatî me ji ber yanî hewqas wext çênebû yanî ez temarînê hemû bibim. Meselen keman Keman yanî sê çar sal jî re divên yanî heta te tîde bibiye yanî yanî tu çiqê jî hatî bibî ji ber yanî keman gelekê bi zehmet e. Mesela yanî temarînên qews bi tenê yanî heyvekê di dua dixwin. Her wisa mesela org yanî vê tiliyê te hemû nerm bin yan dî tena qilata mesela tu ji vî oktavî çiye oktavê dî mesela alatê ê Pifkirinê, alat nefxiyê dijnê wek bilûr û zirne û ev tişt yanî gelek nefes jî re divê yanî temarînê nefesê jî yanî gelekê bi zehmet in. Heçî alata ke însan yanî temrîna ser bike heke tî jî hatî bû heke ilmî zanibê heçî nota hate ber yanî karê lî de. Folklorê Êzidiya ve sedê sala ye gelekê navdar bûye. Lê ji rûyê zanist û akademîbûnê ve gelekê paşkeftî û klasîk maye. Lewma roj bi roj bereb nemanê ve diçe. Teban hêvî û daxwazê me yanî şebab û gênc û keçê me ê dike vî karê dikin. Yanî karê ê muzîkê dikin. Bileqes karê muzîkê karekî yanî bi rastî jî karekî pîroz e. Mesela niha mîtolojî xwe vegerîn. Yanî mîtolojiyek heye mîtolojiya afirandina însan e. Mesela bijê yanî çaxê melaîketa yanî qalibê Adem çêkirî ruh nekete qalib de heta yanî ke dengê muzîkê nehat. Yanî li ber dengê muzîkê re wî ruhê yanî xwe berda qalibê însan yan jî yanî qalibê Adem. Muzîk yanî tiştekî mesela yanî Sedê sala meşê yanî bi rêya wê muzîkê bi rêya wan noteya yanî dengê ê kêm û zîde yanî dîrok, çîrok, tarîxê ê civaka yanî gihayne roja me îro û wê bimînin jî heke muzîk yanî bi şiklekî rast heke hate karanîn. Hêviya ew e yanî her kesekî ke bixwaze yanî heke hedefek tiştek li pîşê hebe dev jî bernede. Heta tu pêk neynî. Heke te istimrarî dayê û heke tu ser şixulî mustehîl e ev ev yanî hedefa te dayê pîşe xwe pêk neyê. Fehed emrekê huneriyê kêm lê şehrezayî û pêşkeftineke mezin di biwarê muzîkê de heye. Niha li Şingal peymangeheke muzîkê vekiriye, bi dehan xurt û keçên Êzidiya fêrî zanista muzîkê dike û hemû muzîkê bi sîstemê nota dijenin. Xêrhat Bêdervan, Êzidî 24, Xanasor.